Silav û rêz temaşevanên Rojava TV. Wek her carê bernameya Bersifa Rast li kolana diger. Vê carê em li taxa Salihiyê ya li bajarê Hesekê ne. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine. Ka em ê bi hev re gera xwe bikin û em ê pirsê xwe bikin bersifa xwenî rast bigirin. Kerem bikin. Merhaba, çawa yî? Alo sahlen, ser çavê min, ser serê min hatiye. Sağ ol. Ka dest pê kem te nas bikin? Ez bavê ciwan im, navê min Necmedîn e, Hecî Mihemedê Qadirê ye. Ez ji Rojava me, Hesekê me û Salihiyê me û mihela me heye. Berê ser çava mihela te a çi ye? Mihela me a simanê ye, a mewad xîdayî ye, a mast û penêr e, rûnê hur e, zeyta zeytûna ye, zeytûn in, hingiv e. Ev ev karê me ev e. Çend çiqasî tu vî karî dike? Em ji 71 de evaya bavê min kar dikir û cem min jî wî îstînaf kir. Maşallah temenekî mezin bi emrê te çiqas in? Ma te dibêjî hefteyekî dî tu vî karî dike. Hefteyek bavê min kar dikir û ez piştî wî min îstînaf kir. Emrê min ji xulê 55 sal in. Belê emrekî dirêj be. Em jî televîzyona Rojava ne. Îro em bûn mêvanê bajarê Hesekê, ji xwe bi taybet em hatin taxa Salihiyê. Em bûn mêvanê we. Pirs me re ne, heger te bersiva vê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Ehlen û sehlen, ser çavê me hatine. Pirsê me jî tê bikişîne. Ser çavê me, ehlen û sehlen, kerem. Ê çayê te hezar sal. Va ne pirsê me ne. Berê pirsa me dibêje bajarê bi navê Şirnax li ku dekê dikeve? Evaya li Tirkî dikeve. Kurdistana Tirkî. Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. He. Bakur dikeve. Ez ihtimalat da bide te ya ne hewcî? Na xelas. Bakur dikeve. Bersiva te yên dayî çi ye? Bakur dikeve. Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. He. Berê wala rast e. Her bijî ji te re. Her bijî ji te re. Bajarê Şirnax û li bakurê Kurdistanê dikeve. Tu tiştekî ser wê zane? Wala ez zanim meczerak ser wê çêbûye. Tirka wextê Osmaniya meczerak ser wan çêkiriye. Şoreşa qey a şoreş a Dêrsimê bû nizanim tana şoreş ket piştî wê meczerak çêkirin zarok kuştin pîrek kuştin mezin kuştin yanî hatin bi gelkî bi hovanî gelek alemê me kuştin Kurdê me kuştin. Berê, berê ji xwe bersifa te jî rast bû. Way bê ihtimalata jî bide te, te cî dî te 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 bersifa. Berê em kêfxweş bûn dîtina te, em ê xelatekê bidin te. Ehlen û sehlen. Kerem kev jî xelata te yê ka tu dayî çi dixwaz bêje? Ez dixwazim yekîtiya Kurda çêbibe û em bibin yek û Kurdistana her çar perçe bi yek. Û her bijî Kurd û Kurdistan. Erê her bijî ji te jî saet xweş hatê te yê xweş bû. Wed bişter ya bo çawa? Erê ser çava bi xêr hatine ehlen we sehlen. Ser çava hatine. Sal bi xêra Xwedê te be. Ka navê te bi xêr? Navê Mihemed Ne'man Hacî Elî Ebû Alan. Berê ser çava. Hûn ji xelkê Hesekê bi xwe ne? Ji xelkê Hesekê ji 75 de teqrîben ji Hesekê ne eh. Berê ya bo ser çava. Ya bo ka jiyana te çawa derbas bi? Ê wallah jiyana me ev kar û ev emel û sibê em tên êvarî dirin û mehel û ev. Berê ka karê we ê çî karê? Karê me kahrebiyat in, berraden in, televîzyon in, xesale ne. Ev. Berê em bêj tu çiqasî vî karî dike? Xwedê ev şixulê heşt sala çêbû hewlo. He. Tu neh vî karî de. Erê wallah heşt neh sal. Piştî murabba emnî berê mehelê Furus cema hebûn di şer'a Felestîn de li beled. Ê wo derê bû murabba emnî çav derkatin ketin vir dû dewarê dû mehelek me li gundê Miftî jî heye şirketê e. Ê ka karê we çawa derbas dibe? Ê bi Xwedê karê me ev ji gor bazara sûkê bazar di meaş hebû çîk hebe bazar meaş tine bazar tine. Erê oloyî noloyî. Rast e. Em ji Televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast e. Em îro bûne mêvanê bajarê Hesekê, ji xwe bi taybet taxa Salihiyê. Pirs me re ne, hege te bersifa vê pirsê da em ê xelatekê bidin. Ka bine pirsa we çi ye ser çava? Sa ji xwe pirsê. Pirsa xwe ser kareba bidin me yaxê. Diza pirsê be hazir tê pirsa xwe bikişîne. Xêr inşallah. Va ev pirsê me tê kê bikişîne. Amê vê bikişîne. Pirsa me dibêje stranê bi navê Bêhna Şehîda kê gotiye? Xelîl Xemgîn. Kamê ez îhtîmalata dim. Ka bêj. Danîş Botan, Nisrîn Botan, Îbo Can ya Sumeya Elî. Nesrîn Botan, Sumeya. Wala Nesrîn Botan baxlê. Ez bekî zam. Nesrîn Botan, Sumeya. Vê stranê bihîstiye. Straneke bi navê Bêhna Şehîda ye. He. Ev stran kê gotiye? Bihîstî bes. Sumeya Elî. Ka ez ji te Nesrîn Botan jê rajê mî. He. Em ê bêjin Danîş Botan. He. Dalîş Botan. Dalîş Botan xêr. Kam se zehtimalata şek. Yalla bêj. Îbo Can ya Sumeya Elî. Ey wallahi ca cayê tim heyran din ya. Xeyo Sumeya Elî. Ya weşî te got çima? Wala ewlî me got bes çû. Za beke se şaş bikim wey. Ka bişaş ka navê wan bê ca dîj min rê. Danîş Botan. Dalîş Botan. Ya Îbo Can. Me got Dalîş Botan. Ê bersiva te nî dawî çi ye? A dawî Dalîş Botan. Tu nema diguhere? Na. Na ez nema diguhere. Te vê sayê bîstiye? Te wisa guhdar kiriye? Nema zanim kî ye. Ev Dalîş Botan em dibêjin û hew. Berê rastî jî ser ket. Her bijî ji te re. Xelatek me re bihî. Xelata xwe bi te. Bêj xwe ev stran jî a bêhna şeyda Danîş Botan ev stran gotiye. Te jî bersiva te rast derket bi ser ket. Ahlen we sahlen ser çava hatine bi xelatê Rojava û dika mirin qehwakê tişkî gotin derbas. Sax be em jî kêfxweş bûn dîtina te saeta we xweş be. Xatê te em kêfxweş bûn dîtina te. Hele birazê. Ser çava. Ahlen we sahlen ya hele. Ser çavê min. Merhaba şer çawa yî? Ehla wesehla tu bixêr hatî. Sax bixêr a Xwedê te bi nayê te bixêr. Hejar. Belê Hejar tu ji bajarê Hesekê bi xwe yî? Ez ji bajarê Hesekê me gundê min Hesê Ûsoyî. Belê ser çava. Em ê tu çi karî vê dekê dikin? Xwedê fedayat karê sehnayî qit'ê kareba ê hûrin tiştê wilo yanî ha. Tu kengî di vî karî de yî? Bi xwedê ke vî karê han ev 3-4 sal bes karê me ke sehna ev 20 sal jî heye. Yanî ji roja ew daketî ev sûkê em tê dişixulin. 20 sal di karê kahrebê û sehna wan de. Sehna. Berê ser çava. Em bêjin ka jiyana te çawa derbas bi? Xwedê elhamdulillah. Roja te çawa derbas bi? Xwedê baş elhamdulillah. Îdareyî hebkî zehmetbûn cîna de heye bes diqede. Berê. Ew jiyan bê zehmet bû jî nabe. Ma wed'ekî welatekî xerabeyî şer tu zanî yanî. Berê ser çava. Em jî Televîzyona Rojava ne. Îro em bûn mêvanê bajarê Hesekê. Ehla wesehla. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Hege te bersifa yê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Ê temam tişt bênayê. İnşallah ma me dene. Êla inşallah. Pirsa me tê bikişîne. Têkê ji wan bikişîne. Ha, têkê ji wan bikişîne. Ama kar. Berê. Pirsa me dibêje Çemê Reş li kijan aliyê Kursanê dikeve? Çemê Reş ekî di rojavayî. Ez ê îhtîmalata dim. Erê. Ew te bi vî navî te bîsî, Çemê Reş te bîsî. Wallahî. Em îhtîmalata din te. Ûlo li aliyê me ekîd ne li vî alî bes ekîd em ê qey rojavayî yanî ûlo ser min derbas bî bes nizam li ku bizebt yanî. Bes ez texmîn dikim ekîd ne li aliyê me yî li aliyê Efrînê be ekîd yanî. Ên bi ra'ya em ûlo ya îca nizanim. Dikar em ê îhtîmalata ji te. Bakurê Kurdistanê ya Rojhilatê Kurdistanê ya Rojavayê Kurdistanê ya Başûrê? Ekîd Rojavayî. Tu dibêjî Rojavayê Kurdistanê. İnşallah. Bersiva te nî dawî çi ye? Xelas Rojava. Welatê min e. Ez çi bi ez li vir deynim. Îcar seh bi xelat ne mişkilak li ba min. Belê wala her bijî ji te re. Ji xwe ew jî ji Rojavayê Kurdistanê dikeve aliyê Efrînê dikeve. Ekîd ne li aliyê me ye, ekîd li aliyê Efrînê. Rast e. Berê bersiva te jî rast bû. Tu jî bi ser ket. Xelatek me re bihî. Ser serên sax bi Rebî. Keremek ev jî xelata te ye. Sax be. Em keyfxweş bûn dîtina te ka tu dayî tu çi dixwaz bêje. Xwedê înşaellah û xweşbûn bi înşaellah serkeftin bi û xweşbûn ji vî welatî gişî înşaellah û Rojava bi serkeve bi îznillah. Berê tu sax û saeta te xweş bi. Xatê te. Merhaba şer çawa? Ehlen ve sehlen serçava tu sax Xwedê te razî be. Elhamdulillah em baş in. Berê destpêkê ka xwe bi naskirin bid. Ez Ebdulbaqî Ebdullah Xişo me, bil esl ji gundê Çolmê Gabara me û em ji bav û kalê xwe li gunda bûn, em daketin beled li Salihiyê, li Hesekê, em karê xwe mehelle me yê pêlava heye, em vî karê dikin elhamdulillah baş wez'ê ji hetaneka baş e aram û rojna heye roja tune ye Xwedê Teala biqedînin elhamdulillah û em kêfxweş in jî ku em milet heta li vê yekê xwe bi welat girtine û ji ev erda xwe neqeriyane û em bi hêvînî ji kesê ku safirî ku ku vegerin meselen li ser erda xwe û ser erda xwe bimînin û çi kesê ku ger fî hal li vê yekê eger meselen alîkarî jî bi hev re bin kes nî hebin evê ku ji derve aîlê evê ji derve ê têr ku musaedê û alîkariyê bi kesê xwe yî feqîr bikin kesê xwe yî belegaz bikin ê ku li vir mane ev hêviya me di wan de em disîn ji wan dengê xwe. Berê ser çava. Ji xwe te behsa te got berê hûn gunda bûn û ji gunda hatine bajar. Dikaş me behs bike jiyana gunda çawa bû, jiyana bajar çawa ye. Nerîna te di jiyana gunda xweş ya bajar ye. Ji bî me te gunda jî jiyan kirî va tatî bajar jî. Bi nisbê ji gunda re heyata gunda sehiyen hewa paqij bû, hewa neqî wek dibêje û alîkarî bi hev re dikirin. Û li gund jî hebkî çiloyê ji bo ilim alem da diketin beled ji bo xwendina zarokê xwe, ji bo misteqbelê zarokê xwe, ji bo kar û emel. Îtîbar li gunda karê pez û zîraet û ev kar maranan e. Yanî kesê ku xityar û însanê mezin li wê dikê jêr baş bû yanî. Însanê xwendevan li wê dikê jêr nabe. Li gund xwendin û medin tê wek ew mecalaya gelkî tune yî. Li vê dikê ilim heyî bêhtir û tîqafet heyî bêhtir û çûne û hatin bêhtir lê heyî. Û kar jî îtîbar ev karê me bi nisbê ji karê me jî ew kar li wê dekê nameşe. Kar hesran ê zîraet ma zîraeta yî hebe û gund jî min pê zan baran ma baran wek berê nema tê û gund jî vala bûne û av jî bîr ma bîr jî nemane ji ber lo alim berê xwe dane beled û bajara. Berê ji xwe vana tu ji bajarê Hesekê tu jiyan dikî. Ka te bajarê Hesekê te çawa dît? Çawa yî? Elhamdulillah bajarê Hesekê heta aneka baş yanî. Yanî gor muhafazeyê din dîsa çêtir yanî. Alem bi hev girêdayî hene, alem musaeda hev dikin, alem kêf û xweşî di orta wan de heye û elhamdulillah baş e heta aneka. Berê ser çava. Em jî televîzyona Rojava ne. Îro em bûn mêvanê bajarê Hesekê. Navê bernamecê me jî Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Heke te bersifa vê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Înşallah em ê bihawilin. Ji pirsa me jî tê bikişîne. Înşallah em ê bihawilin ger em karibin alîkarî bin. Berê, va ev pirsê me ne. Berê, pirsa me mamik e. Mamik yani hizore ye. Eywa. Pirsa me tek şandiye pirs derketiye. Dibêje, mamka me dibêje, dibêje giroverê lê ne kok e. Sorê lê lê ne sêv e. Nîviyeyê spî lê ne penêr e û dûveyê heye lê ne mişk e. Mamkek derketî hizore yanî hizora me jî ez ê dîsa ji te dubare bikim bo dibêjî girover e lê ne kok e. Kok yanî tip e. Û dibêjî sor e lê ne sêv e û dibêjî nîviyeyê spî ye lê ne penêr e û dibêjî dûveyê heye lê ne ne mişk e. Ew ê ya çi ye? Te çi kîlo bîsî ye? Tiştekî bêjin mihtemel ku ev tivir Tivir bi îhtîmal heyî. Tivir. Ê ka çawa yanî? Tivir ez êm tivir îtîbar ew dova wê heye bes ne mişk e. Gurover e ne tip e. Meselen sor e ew em wasefatê em wasefatê tivirê ne yanî. We mabke kulo we berê bihîstibû yanî? Me wilo bihîstibû berî aneka. Îhtîmal. Lê bersiva te yîn dawî çi ye? Tivir e. Tu naguhere? Tivir na ez naguherim tivir e. Tivir ala el-egleb yani 95% tivir e. Berê wela serket her bijî ji te re. Bersiva te ji xwe rast ji xwe jî tivir e. Ji xwe wek te got erê. Sax be. Berê kam xelatekê jî bi te xelat kerem bike ev jî xelata te ye. Sax be. Her bijî te ji te re serket. Ka tu dayî tu çi dixwaz bêje? Wellahî em dixwazin ku milet xwe bi hev bigire wek ana bîskatin jî me got ne got me got em dixwazin em dengê xwe bişînin ji kesê ji derve re heger karibin alîkarîkê bi musaedakê bi xelkê xwe yî vir re bikin. Em vê dixwazin. Ê ser çavam kê xweş bûn dîtina te xatirê te. Saet xweş. Merhaba şer çawa yî? Hela ser çava. Sax be. Ka weşim te nas bikin. Navê min Xalid e ji serê kanê xeyatê li mehela li vê de xeyatê kar dikim. Erê ser çawa tu serê kanê tu hatî li bajarê Hesekê tu jiyan dike. Belê. Ji kampa Talayê. Çi qasî tu li vê dekê yî? Şeş sala teqrîben. Ha tu li kampê jiyan dike. Kampa Waşkanî. Belê. Ê Talayê wan. Belê ser bîna te behsa kampê kir ka rewşa kampê bi wer çawa yî? Wellahî idare ye elhemdulillah. Karê te li vê dekê çawa derbas dibe? Wellahî baş. Ana piştî serê salê kar dizane tedil kar hatî bes idare ye ana elhemdulillah em pê jiyan dibe. Belê em bêjin tu wek ciwanekî tu wek xortekî ka jiyana te çawa derbas dike? Ji me hebkî behsa jiyana xwe bik. Çawa derbas bi, çawa wayî derbas bi? Bi Xwedê jiyan ne ew jiyana ji kar heta malê ji mal heta şixol yanî jiyana ma wilo derbas dibe. Berê ser çava em jî televîzyona Rojava ne, navê bernameca me Bersiva Rast e. Pirs me re ne, heger te bersiva wê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Belê em hazir in mişkil. Tu cahiz i? Em cahiz. Bêj xwe pirsa me tê bikişînî. Ne wilo. Yalla adî. Ev pirsê me ne. Yekê ji wan bikişîn. Berê ka ez şer bixwînim. Berê pirsa me helbest e. Helbestek e. Ez ji şer bêjim tê bêje ew helbest a kê ye. Helbest. Dibêje helbesta me a bi navê Boçi Ez tirsim. Ev ya kê gotiye? Yani kê nivîsandiye ev helbestanê? Helbesta bi navê Boçi ez tirsim kê nivîsandiye? Xwedê xiyarat te tinde yî. Belê ya ihtimalat yani xiyarat te ne. Bes min got şivekî te pê bîst. Na wallahi ser min derbas nebûyî ev pirs. Erê wallah. Belê em ê ihtimalata bi te Şêx Rîza Televanî ya Cegerxwîn ya Melayê Cezîrî. Spê Cegerxwîn. Ev te çe kîlo nebîsî bes ma tu ji ber xwe vilo dibêjî ne? Ê tu dibê çi? Ihtimala a ewil çi bû? A welî Şêx Rîza Telebanî ye. A û Cegerxwîn heye û Melayê Cezîrî heye. Melayê Cezîrî? Ê nizanim. Ev ev ihtimalat e, ne ixtiyarat ev in, tê kê ji van hatê ixtiyar bike. Xwedê hema pê nebihîstî hema Melayê Cezîrî. Ê tu dibê çi hew bersiva te nî dawî? Xwedê ev pê nebihîstî yanî. Ne? Erê wallah. Te nexwendiye? Na wallah nexwendiye. Şa wekî di medresa wan te nexwendiye? Na wallah nexwendiye. Heta sefa hefta dev jê berda. Ne? Ê wallah em kêfxweş bûn dîtina te. Carek din em hevdû bînin inşallah tê me re birebihe. Kêfxweş bûn dîtina te. Li xêr saet xweş xatirê te. Merhaba Şerya bo çawa? Çavê me wê ser serê me wê sax bi Rebbî Xwedê Teala we bistirîne. Wê sax bi sê te hezar sal. Ser serê me sax bi Rebbî. Ya bo em vê yekê hatin me te dît ka tu vê yekê çi dike? Xwedê ser seyara xwe bi. Erê bi Xwedê min ji xwe re direziqim. Belê. Navê te bi xêr? Hellûş. Hellûş. Belê ser çava. Ev tu ser siyarê te gotî dişuxine ev çi qasî vî karî dike? Xwedê ez zû ditê de min û ez berê taksiya min tune bû. Me neh kir riyê ez berê derdiketim ser derasa. Ewro nerîna te ajotna de rastê xweş bî ya teksî. Na bi xwedê a de rastê xweştir e erê wella. Xweşbûna wê ku de Ne çol xweş bû berê emarê berê şifêrê berê ev konaya dihat vegirtin xweş bû. Ne weka nay e. Bîmen û te behsa ewlo jî kir. Demê berê xweş bû ya demê niha? Na wella demê ê berê xweştir bû. Wana jî elhemdulillah xweş e. Ê ka roj me hebkî ew behsa jiyana berê bi, xweşbûna berê çawa bû, demê aniha çawa yî? Ê bi xwedê berê em derketin nîska bin nîsk tên bîratilo ew qalûçka me diçinîn. Ez û ca me û xwehê me û birakê me em giş me diçinîn. Me rojê çarpênc dolim davêtin. E elhemdulillah. Û bi xwedê ana jî em ji xwe li ser teksiyê dişixulin. Ro bi royî. Ka jiyana te niyana çawa derbas bi? Roja te çawa derbas bi? Xwedê elhemdulillah mesrûfa malê tê malê em mirtah in. Ema nexweşî tune be. Berê berê elhemdulillah. E û elhemdulillah. Berê ser çava. Em jî televîzyona Rojava ne. Wey ser her du çavê. Navê bernamecê me bersifa rast e. Wey ser serê me. Te wa gişa. Sax bi sê te hezar sal be. Sax be. Pirs me re ne? Pirsa me jî gotinê pêşiyayî. Te pê bîstî? Nav xwedî. Gotinê pêşaya eşxalê ê ê berê. Ê bav û kalan. Eywa e. E. Te bi wan bîstî? E. E. Berê. Ê vayî cimnak cem me heye. Ê kerem. Em ez ê nîvê şer bêjim, ez ê hinekî bêjim tê bikemilîne. Tamam. Berê. Dibêjin nan û mast taşiya rast. E. Tekmîla wê çi ye? Nan û mast şixaliya rast. Nan û mast taştiya rast. Erê wela rast. Ser zimanê min bes nima têjîm. Ne, îca tekmîla wê heye. Wallah rast e. Stima dikirîn. Wallah ev rast e. Nima têjîm wallah. Ê tu dibêjî yê te çi kîlo bîsî, te van gotinê pêşa te bîsî. Ev ev rehmetiya camit got. Ne. Erê wallah. Erê. Erê bi xwedî. Wallah rehmetiya cam ah ev şixarê ana te ji mir got ew ê ji mir got. Ê ka ca çi ye? Nima nima dikirînim. Ê ez ê şe hebkî hebkî bêjim bes yani te re alîkar bim. Yallah. Tê millet bê nan û mast taşiya rast nan û dew. Je nan û dew. Zêdî lo zeva kar. Ya nan û dew. Xwe bine yaw. Nan û dew taşiya derew. Nan û dew dibê firavîna derew taşiya derew wallah ewloyê. Berê ew xwe te pê bîsî ne? Kalaş ewilê dibêj. Nan û dew nan û dew. Ew dibêjin nan û mast taşiya rast. Taşiya rast. Nan û dew. Taşiya. Taşiya derew. Wilo dibêjin. Berê ka cimla me kamil bêj. Kamil dibên çi? Nan û mast taştiya rast. Nan û dew iştexaliya derew ya taştiya derew eva sniba بالضبط ذكرين Berê bes yani veya te bîst bû Erê wallah min bîst bû. Wallah rehmetiya camij mer dibû. Erê wallah. Erê ji xwe dibêjin nan û dew taşiya derew. Taştiya derew wallah eywa. Mezbût. Berê her bijî ji te re. Te bersiv rast da, tu ser ket. Ka çi mer karî dîsa giştikî bêje. Nan û dew taşiya derew. Nan û mast taşiya rast. Berê her bijî ji te çi ser ket. Xelatek me re bihî. Kerem bik. Ev xelata te ye. Em kêfxweş bûn dîtina te. Ka tu dawî di çi dixwazî? Gelekî ji te memnûn im. We saxiya we dixwazim û bi xêr û silamet hûn sax bin û serê we sax bû hew. Berê saeta te jî xweş be em kêfxweş bû dîtina te. Saet xweş bi xatirê te. Merheba Şerqot bi çawa ye? Hela ser çavê me hela sehla bidî xêr. Çawa ya bu sihet çawa ye? Baş sağ Rabbi baş. Çawa ne? Saberê kam te nas bikin? Ez Adnan im. Ez qesab min vê dekê. Şuxlê 25 salê min vir çêbû teqrîben li vê mehellê yanî. Û xwedê em karê xwe dikin û Berê saeta te xweş be. Ev çend salê te di vî kayî dikî, kayê qesabtiyê dikî? Ji ji not û heşta de li vir im. Yanî şuxlê 25 sala teqrîben çêbûyî. Destê te sax be. Ya bo tu ji xelkê Hesekê bi xwe yî ne? Ê Hesekê me. Berê ka em bêjin ev demê dawî di bajarê Hesekê çawa derbas bi, jiyana li Hesekê çawa ye, çima kayî bi hevkî behsa wê bikin. Jiyana we çawa derbas bi, roja we çawa derbas bi? Xwedî tu zanî zirûf çawa ne. Yanî zehmetî jî heye û derbas dibî yanî. Zehmetî heye. Îş hema hawî dî yanî. Uca. Bê ma û jiyan yanî bê zehmetî jî nabe. Zehmetî yanî merov bike neke le zehmetî merov derbas bi. Bes wek dibêjin û siheta merov ser merov bi. Elhemdulillah sihet baş sihet baş sax bû. Xwedê em karê xwe dikin û jiyan em li ber xwe dan. Belê ka karê te çawa ye? Karê te çawa derbas bi? Wallah karê min pişkî kehrebê tadêl me dike. Ev tedî goşt e. Kehrebe gava tune be zehmetî ye. Ev e yanî. Lê berê ser çava. Em ji televîzyona Rojava ne. Îro em bûn mêvanê bajarê Hesekê, xwe bi taybet jî taxa Salihiyê. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Heger te bersifa yê pirsê da em ê xelatekê bide. Camêr sax bin. Xwe heger te da em ê kîlo goşt bide. Her û ser e. Berê. Pirsê me ev in têkê bikişîne. Kerem bike têkê bikişîne. Ka bidin ez ser bixwînim. Ha. Pirsa me ji xwe helbest e. Berê an ka me şekî kir wela nizanîbû bersivayê rast neda ka mêşte jî bikin. Helbesta me bi navê Boçe ez tirsim kê nivîsandî vê ya. Ev helbesta anî. Ji bo çi ez tirsim? Kê nivîsî vê ya. Ez ê ji îhtîmalata bêjim. Îxtiyarata ez ê bidite. Şêx Riza Talabanî ya Cegerxwîn ya Melayê Cezîrî. Cegerxwîn. Melayê Cezîrî. Ka ez ê ez ê şer ez ê şer carek din îhtîmalata bêjim. Şêx Riza Talabanî ya Cegerxwîn ya Melayê Cezîrî. Ev te helbesta kilo te nebihîstiye. Xwedê ez gelkî naxwînim ê min. Erê ji bo wilo ez nizanim. Heta sefa çenda xwendiye? Heya sefa heftan xwendî. E. Ê ka tu dibêjî çi ye? Yekê ji van a. Me got te got kî û kî? Min e Şêx Rîza Telebanî ya Cegerxwîn ya Melayê Cezîrî. Şêx Nezar Telebanî gotî re. Xwe te wilo nebîst bes tu ji ber xof dibêjî wilo yanî. Erê wala ez nizanim îtîla'a min ser tune yî bes wilo mişter got yanî. Wala veya berê anka meşekî din jî pirsî wî jî bersiv neda ca ka bersiva te hîn dawî çi ye? Nizanim. Nizam te berê ana te got çi em ê keş te şaş bi te berê ana te got çi? A me got Şêx Nezîrî ê. Şêx Riza Talabanî. Ew e. Ew Şêx Nesrî Talebanî. Ew jî gotî. Tu naguher. Hew bersiva te yên dawî. Ew ew. Belê ji xwe tu jî bi ser ket. Bersiva te rast bû. Em ê xelatekê jî bidênê. Ji xwe helbesta bi navê Bo çi tirsim ew ji xwe Şêx Rîza Talebanî gotiye. Kerem bike ev jî xelata te ye. Bes te bi te bi vê nebihîstibû ne? Na wala nebîstibû. Tamam ji xwe wa te jî xelat yani tu bi ser ket. Ka te dawî tu çi dixwaz bêje? Saeta we xweş û spas dikim ji we re û sax bin. Merhaba ya bo xwe tu çawa yî? Ehlen selamat ser çava bera hûn sax bin. Baş. Baş ya bo bi rastî me te dît vê kê rûniştî me got ka bise em ê ji bên cem te em sohbetê bikin em ji te rûnê. Ka dest pê kem te nas bikin. Ser çava Ebdulezîz Cemîl Oso. Berê em li gunda bûn, ana ez li Salihiyê me mala me. Berê em bêjin ev çend salê te li Salihiyê yî? Bi Xwedê ji heştê yî de em li vir in. Ji heştê yî de em hatine ji gunda em li Salihiyê ne. Hûn ji gunda hatine bajarê Salihiyê. Ka ev taxa Salihiyê ka çawa ye? Bîmen û Salihiyê de we jiyan kiriye. Salihiyê, Salihiyê xweş. Yani xweşbûna wê kû dekî de yî? Xweşbûna wê di cîrana de yî û şixul de yî û kar û emelê me heyî baş e wedayê Salihiyê baş e kêfa me ji wê û navê wê jî tê Salihiyê. Bûye wek cê me yê esasî. Wilo bûye. Ya bo em bêjin berê te çi kar dikir? Kayê te yên berê çi bû? Wala berê li gunda heywan meywanî me hebûn, kulekê me hebûn, erdê me hebû, hinek erdê me hebû, me mizarayetî dikir. Em li gunda wilo bû. Ê zarokê me mezin bûn hatin beleda. Sebra wan nema li gunda hat, dev ji gund biradan. Xwedê ana hinek bir mirê min li gund in jî û malên me li vir in jî. Wana tu li vê dekê tu wexta pişî hûn hatin bajarê Hesekê we tu kar kir? Min ez ez wezifîm cem hikûmetê ez şifêr dişixulîm di şirka Risafê de. Risafê de ez şifêr bû ez dişixulîm zarokê me jî ji xwe dişixulîn. Em ne betal bûn. Anha anha em betal bûn. Anha kar ji me nematiye. Ê Xwedê Teala hefza te bike û quwet bij te re. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Heger te bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Baş baş e. İnşallah em ê bidin. İnşallah. Van pirsê me ev in têkê bikişîne. Ez mêrajin a avê ya. Ê wê bikişîn. Ha ewilî. Pirsa me mamik e. Mamik. Hizore yani. Hizore. Tu hizora çawa ne? Bi Xwedê ne gelekî pak e pak e. Kela bi kela bê çawa ye. İnşallah hema wê lê rast bî. Hizora me dibêje girover e lê ne kok e. Dibêje sor e lê ne sêv e. Û dibêje nîviyeyê spî lê ne penêr e. Û dûvê wê heyî lê ne mişk e. Tiştek heye girover e lê ne kok e. Temam? Û sor e lê ne sêv e. Temam? Û dibêje nîviyê wê spî ye lê ne penêr e. Û ji xwe dûvê yê jî heye lê ne mişk e. Ew ya çi ye? Vaya li hundura heyî malê ne? Tivirê, tivirê. Tivirê, tivirê. Ev te çi kîlo te 20 bû berê? Ê na wala bis tiştê te got giş ser tivra tê gotin. Ka çawa ye tika ji me bêje. Erê dibê sorê ne sêvê. Tivir adeta wê sorê, hundirê wê gewrê ne çiyê? Ne penêrê, tivirê. Teriya wê jî heyî ne mişkê. Tivir bi teriyê. Xwe aw tivir ma çi ye? Bersifa te nî dawî? A da a dawî çilo yanî. Yani bersifa te nî dawî hew tivir naguherim. Na na ez naguherim walla. İnşallah hema hema mezbût be. Belê wala rast e. Ji xwe tu jî bi ser ket her bijî ji te re. Ew xwe tivir e. Girover e lê ne kok e. Û ji xwe sor e jî ne sêv e. Û dibêjin vê jî spî lê ne penêr e ji xwe jî û du vê heyî lê ne mişk e. Belê te jî goti vir bersifa te rast e xelatek me re bihî. Kamê xelata ya bo jî bidênê ye. Kerem bike jî kerem bike jî xelata te ye. İnşallah. Belê. Ka dawî tu çi dixwaz bêje? Gotina te nî dawî tu çi dixwaz bêje? Gotina min î dawî ez dixwazim hûn tim bi ser kevin, hûn pêş kevin. Miletê Kurd giş her çar perça û serokê me Abdullah Ocalan Apo jî ji hepsa derkeve û kêfa me tê berî çend roja giş li hev rûniştibûn li Kurdistana Başûr. Înşaellah wê Abdullah Ocalan jî derkeve em ê tim em ê hevdû bibînin, tim nîzîkayî çêbibe lê ino em bi hacetê nîzekaya Kurdan e. Xortê me, dilê me bi we xweş e. Înşaellah hûn ê hûn ê ji me re tişkî bikin. Wallah em di bin desta de em helikîn. Wallah înşaellah ev zerfê tê salihê me re yê. Berê Xwedê Teala jî hefza te bike û quwet bide ji te re em kêfxweş bû dîtina te siheta te xweş be. Berê. Berê temaşevanê me vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me xelatê xwe jî bela kirin. Me re bin heta hefteyek din û bimînim xêr û xweşiyê de.